Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e Gorî te bidin cerg û dil û melek û hem can Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sê hawe te deng yek ji sira baye sibaye Hawê dî ji dengê xuşîna dehl û rezaye Hawê sîsî ya ji bêhna şemamok û gulaye Lewra ku di dinê tu min av û tu meşhûr e. Di riya Radiya Rêbaz de em sersaxiyê bo malbata Seîd Gabarî û bo miletê Kurd bi tevayî dixwazin. Bi rastî koçkirina Seîd Gabarî gelekî tesîr li min kir, yanî ez xemgîn im bo koçkirina wî. Ew înşallah jî cennet be û bi rastî dostaniya min wî zêdeyî 40 salî çêbû. Me gelek şev û şevbuhêr berdûr çêkirin li Ewropa jî û Rojava jî. Hezar rehmet li gora te be mamoste Seîd Gabarî. Ciyê te wê her bimîne di dilê gelê te de. Îro rojek xemgîn e ji bo hemû gelê Kurd. Hemû kesên welatparêz îro ji bo te xemgîn in. Bêguman tu ji malbata hunerî bû. Em wek hunermend tu xisarek mezin bû ji bo me. Dilê me hemiya ji bo te îro xemgîn e. Rojek reşê di çand û hunera kurdî de ku qamek wek te, qamek wek Mamoste Seîd Gabarî îro ji nav me bar dike. Ciyê te bi huşt be mamostê delal. Her dilxweş û dilşad be. Hêvîdar im ku ew stranê te bo te bibin ronî û bên pêşiya te. Tê her bimîne di dilê gelê xwe de. Bi rastî îro cihê xemgîniyeke mezin e ku hunermendê hêja Seîd Gabarî bavê bêkes koça dawî kir û xatir ji gelê xwe xwest. Rast e ewî bi laşê xwe ji nav me bar kir lê bi deng û awazê xwe ê tim û tim di dil û hestê gelê Kurd de ê bijî. Em bi çend gotinan nikarin li ser vî hunermendê mezin qedirbilind biaxivin. Ji ber bavê bêkes Seîd Gabarî ke wekî hunermend, ke wekî pêşmerge, ke wekî siyasetmedar û ke wekî însan, însanekî bi rastî xwedîrol, însanekî ku tim û tim êşa gelê wî, netewê wî di dilê wî de bû. Bavê bêkes Xwedê Teala ew ji Em bêjin ji dîtinê, dîtina çava dît qut kir lê dîtineke pir jê meztir dayê de ke ji kesê bi çav bêhtir karîbû rastiyê bibînê, karîbû êş û azarê gelê xwe bibînê. Seîd Gabarî hunermendê her çar beşê Kurdistanê bû. Seîd Gabarî dengê Hewlêr, Amed, Diyarbekir û Qamişlo, Kobanê, Efrînê bû. Seîd Gabarî dengê Seydayê Tîrêj bû, dengê Cegerxwîn bû û dengê pir kesê dîtirê bû. Seîd Gabarî hunera kurdî pir dewlemend kir. Seîd Gabarî ê bipête Ferheng ji bo hunermendê bên û cîlê di peywara ê got tim û tim ê ji hunera bavê bêkes ji awazê wî ji strana evînî ji strana netewî jê karibin fêde bikin. Bavê bêkes ê tim û tim di hest û ûjdanê gelê kurd de bijî û Bavê bêkes bi rastî jî kê. Ji bîreweriya xwe ve heta weke îro li ser rêbaza xwe ma, rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Berzaniyê nemir ke wekî kesekî xebatkar qedirbilind tim û tim kul û êş û azarê gelê xwe. û xewna wî bû ku ala Kurdistanê û ewî di pir stranê xwe de jî tanîta ziman dema digot em ê kelgî ala Kurdistanê bilind û bilind bibê. Bavê Bêkes îro ji nav me bar kir lê di ûjdan û ramanê me de ê her bijî û ê tim û tim bijî jikê 1000 û 1000 rehme li gora te bavê Bêkes û cihê te bihuşta rengîn bê. Mixabin ev roj rojeke reş û xemgîn e, dîrokî ye. Koçkirina dawî ya mamostayê giranbiha Seîd Gabarî şaxeke pir giring ji dara hunera Kurdî. Nexasim Seîd Gabarî stûn û xezînek bû ji bo parastina folklorê Kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê. Gula Gabara bilbilê hejara wek te Seîd Gabarî ti car nabin dubara. Bi hêvî me ji Yezdanê Dilovan levakariyê jê dixwazim ku mamoste Seîd Gabarî bi dilovaniya xwe şa bike, sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim, sersaxiyê ji malbata wî mezin re dixwazim Kurd û Kurdistan, sersaxî ji bo hunermendê Kurd û Kurdistanê Seîd Gabarî oxira de ya xêrê be. Temaşevan û guhdarên Radyoya Rêbaz koçberiya mamostayê nemir Seîd Gabarî em gelek xemgîn in weke hunermend. Dua dikin ji Rebê Banî re cihê bike behişta baqî û sersaxî ji malbata mamosta Seîd Gabarî re û ji miletê Kurd hemî re. Dem baş binêranê kanala Rêbaz. Bi rastî ez nizanim dê ji kî derê dest pê bikim. Sala 2020 salek reş bû bi ser hunera Kurdî dihat. Du stêrk ji stêrkê hunera Kurdî çûn ber dilovaniya Xwedê. Ez hêvîdar im ji Xwedayê dilovan Xweda wan bi rehma xwe şa bike û cihê wan behişt be. Bi rastî ev camêrana ne ê pesindanê ne ez pesnê wan bide û ser pesindanê re ne. Û mêrika her yek bênderek huner li dû xwe hişt, her yek ji wan stranek ji wan xeledî. Strana Bilbilê Dilşadî heta dinya hebe wê bê gotin. Cîlek li dû cîlekî. Û strana Kurdistaniya neman heta dinya hebe jî wê bê gotin cîlek li dû cîlekî. Bi rastî zirarek gelkî mezin li hunera kurdî bû û li miletê kurd bû. Ez dîsa hêvîdar im ji Xwedayê dilovan Xweda wan bi rehma xwe ja bike û cihê wan biheş be. Û ez sersaxiyê ji Kurdar dixwazim û ji malbatê her du hunermendar dixwazim. Çê nabe du mirovê Kurd li ser masakê rûnin û bên munaqeşe bikin ge welleh em ne xesirînin di vê meha hanê de. Belê em xesirînin û bi du hunermendê mezin. Seîd Yûsif bû bavê Zoro Rehmelê û doh bû Seîd Gabarî bû. Di baweriya min de du stûn herifîn, du stûna stranên Kurdî herifîn. Wextê wê kengî ez ê nas bikim ku her du stûn hatine herifandin, wextê ku ez herim şahî Kurda piştî heyvek din û ez bibînim ku stranê her du tê de nayê gotin. Wê çaxê ez ê bi re bêjim stûna Strana Kurdî, stûna helbesta Kurdî, stûna kevnetor û folklorê Kurdî hatiye herifandin. Her du însanane wek Sûr-i Sîn el Ezîm in. Çilo ji heyvê tê dîtin tenê Sûr-i Sîn el Ezîm her 40-50 milyon Kurd çend hunermend li ser tiliya hejmartîne tên dîtin. Seîdê Gabarî û Seîd Yûsif yek ji wan bû. Lê îca di baweriya min de çi heye dayika Kurd a ku ez patê jê lê dixim û ji hunermendê Kurd re ku wa di bin îskenca de û di bin êş û azara dikarîbû ev zimanê Kurdî resen xistiba devê me de wê ew dayik dîsê însanên wilo çêkin. Miletek saxlem e, ne miletek mirî ye, miletê Kurd tim û tim saxlemê wê pir in, afirandiyên wê pir in, mubdi'ê wê ne. Ji loma ez di wê baweriyê min de me wê ev her du dibistanên Kurdî neyên girtin. Na, ebedin. Heger ne deh roj din bi, mehek din û du meh din û sê meh din û em ê bibînin ku gelek hunermend wê bên stranê wana nû bikin û nûjen bikin û bi firqeyê orkestra jî e. Ez di wê baweriyê de me. Serê miletê Kurd sax be, serê malbatê her du hunermenda sax be, serê hunermenda sax be. Ji ber ku pêşî dawî hunermend bû. Bi hêvî min û hêviya min ji wa hunermendayê ku şopa her du Seîda bigirin û me bêzar nehêlin. Rêz û silav û serê miletê Kurd sax. Guh bide cehş û nezana ragehîne Her roj serê me fermane ragehîne Guh mede cehş û nezana ragehîne Her roj serê me fermane ragehîne Bes e me ji va êş û jana ragehîne Tûla enfalên werzane ragehîne. Tûla Helebce û Germiyan ragehîne. Tûla Kurêmê û Behdînan ragehîne. Belê, rojek weke evro bi rastî li hemû deng û baz û nûçeyên me guhdar kir, bi rastî rojeke xemgîn bû. Xemgîniya me û ya we jî em dizanin koçedawiya hunermendekî navdar bû, hunermendekî bi rastî ku şûna wî hebû, cihê wî hebû, îro koçê dawî kir. Hunermendekî ku 50 salî kulturê kurdî, strana kurdî, strana resen parast. Ew hunermend mamoste Seîd Gabarî. Mamoste Seîd Gabarî şûna te bihişt bî û hêvîdar im tu li şûna xwe her razî bî, Xwedê ji te razî bibî. Bi bi rastî te mirovekî xizmeta kulturê xwe kir wekû hunermend û xizmeta miletê xwe kir wekû kurd. Yanî ez karim bibînim di mafê te de, mafê te de ez karim gelek tiştan bêjim bes bawer dikim hêjayî û yek keda te ne veşêrî ne yanî bir ber çavê keda te, keda muzîka keda te di muzîka kurdî de gelek dirêj e. Ê mixabin te bar kir tu çûyî û oxir bê ji te re û emrê zarokê te dirêj bî û malbata te em silafan wan dikin hemû wan çavê wan baş dikin bi serê wan sax bî şûna te hunermendê hêja mamoste Seîd Gabarî goşt. Rastî em çiqasî biaxivin li ser hunermend Seîd Gabarî em heqê wî nadin. Ji ber ku gelek Tealî ber hunerê kurdî de. Ya ew jî bila ez ê îtîbar dikim ew jî stûnek stûneyê hunerê kurdî, medresa kurdî, folklor gelekî xurt. Yanî ew jî li wek hunermend di va hunermendê erebayê mezin wek Muhammed Abdulwahab û Ferîd Atreş, Seîd Mekawî di vê mistewê de yî Seîd Gabarî. Însanekî zekî. Zakîra wî gelekî xurt. Ên carna bi rastî gelek cara ez pê rûniştim ez trajîdîm pê yanî. Tiştekî berî berî 30 salî mewqifek di orta min û çê bû. Min jê re qal kir gotê bîra min wilo ji te re got. Min wa ji te re got. Însanekî wilo qenaetê min de nakerire di nav kurdan de. Bînerên hêja û delal. Dilekî xemgîn îro me koçberbûna mamostakî xwe, mamostakî mezin, mamoste Seîd Gabarî bihîst. Em pir êşiyan û em em xemgîn bûn bi vê koçberbûnê. Koçberbûna însanekî xizmeta kultûr û edeba xwe kir û qandkesal. Ez sersaxiyê ji malbata wî dixwazim, ji hevalê wî re, ji guhdarê wî re, ji hezkiriyê wî re, cê wî bo hişt be înşaellah. Abdulbasit Darî, Nemsa. Ragehîna. Tirsim ez bimirim nebînim ragehîna. Belê ev soza mamoste û împerator Seîd Gabarî bû ku ew ti carî koça dawî nake û ji nav me bar nake heta Kurdistanek azad nebîne. Lê mixabin ji nav me bar kir û hîn zû bû û gelek tişt bi xwe re bir. Mamoste Seîd ne tenê hunera kurdî kiribû wek stêrkek geş li ezmana yan jî wek kevokek geş li ezmana. Ji wilo hîn xweştir kiribû. Lê mixabin koça dawî kir huner û muzîka kurdî li dû wîna ma wek kevoka bê bask û bê xwedî. Hezar rehme li giyanê te bi mamoste Seîd Gabarî. Cihê te bihuşt bi, bihuşta nûranî bi. Oxir bi hezar carî Xudan bi te re be. Pilingê Barzan serê min qurbano kezî Enfal û serbirîna bav û bira zindankirina xwişk û dayika Keko vê sibê ji karesata bawer nekir. Mêrîcanê Pilingê Barzan ji qeza sora xwe berda geliyê Elî Begê. Berê xwe da min a pîr mem û şeqlawa kêleka gundê Şêneswar keko girê Şêneswar gundê Korê vekir. Şad û şûde pilingê Barzan li darê dinyayê pir gelek in. Zêde gagazî kire Pêşmergeyê Kurdistanê Mehdî çêbin çêb xebat bin law barê namûsê barekî giran e. Dane ser dar û bera çol û çiya xemo negir. Biriya Radyoya Rêbaz a Sersaxiyê ji miletê Kurd bi tevahî dixwazim, bi taybetî ji malbata hunermend û mamosteyê nemir Seîd Gabarî re bi rastî xesareteke pir mezin bû ji bo me. Dayê ez ê di cengim, pêşmergekî çelengim, çekê min îl milan e, dîlan dengê tofan e. Pêşmergekî çelengim, çekê min êl milan e, dîlan dengê topan e. Çekê min êl milan e, dîlan dengê topan e. Seîd Gabarî ji bilî ku xwedan tiliyên zêrîn bû li ser ûd û saza, Ji bilî ku xwedan deng û hestê pir ciwan bû, Seîd Gabarî xezînek mezin bû ji edeb û kultur û folklorê kurdî. Bi rastî xisaretek mezin e îro mamostak wek Seîd Gabarî ji nav me bar kê, lê em çi bikin dinya ev e. Seîd Gabarî bûy guhê xwe yê paqij û zêrîn, ew filklor û ew koltor bi rengekî rastî digihand milet, digihande hemî guhdarên xwe. Hêviya me ji Xwedê, Xwedê Teala vê dinyayê neynî bîrê, Xwedê Teala cihî bikê cinet. Û salê salê salê. Hey bi derdê bi kulê bi mereqê vê şûnalê. Bi navê xwe Dîndarê Adilê Hiznî ez dibêjim bera serê miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê û li her dinyayê sax be û bi taybet malbata hunermendê nemir Seîd Gabarî. Mixabin vê zibê nûçeyek bi kovanî û xemgînîk pir mezin ji me re hat. Bavê Bêkes çû ser dilovaniya xwe. Kesekî mîna Bavê Bêkes wek kelehekê, wek heremekê stûnek ji stûnê hunera kurdî bû. Bavê Bêkes em pir xemgîn in te bar kir lê em soz didin ta ku em sax bin em ê rêça te û Adilê Hiznî û Hiznî û Sifkê Çelebî û Seydayê Tîrêj bajon. Ez wekî hunermendekî Kurd Ehmed Osê ji bajarê Elmanya. Koçkirina dawî ya hunermendê mezin û bi nav û deng hunermendê nemir mamoste Seîd Gabarî bi rastî xebereke nexweş bû. Bêguman xisareteke mezin ji bo gelê Kurd û huner û folklorê Kurdî. Mamoste Seîd Gabarî roleke mezin da hunera Kurdî. Hêviya min ji Xwedayê mezin û dilovan ku cihî bike bihuşta rengîn. Ez sersaxiyê ji bo miletê Kurd Kurdistanê dixwazim bi taybetî malbata wî û zarokî. Çavê reş belek zû ji bo min bîne Emrê min ku 20 sal bû te ku pal daye dest min Jîna min ku 20 sal bû te ku pal daye dest min Xortek pir ciwan bûm te kirin pîrê nivîne Lawek pir ciwan bûm te kirin pîrê nivîne Xemgînim, xemgînim evro ji cem me te bar kir. Çi bêjim her nagihînim astê te lê kar kir. Bavê bêkes ji kiltorê ra tu buhar bî, havîn û payîz û zivistan li me sar bî. Şûrê tûj û siqakirî li pêş neyar bî, pêşmergê bi can helbest û hezar ziman bî. Hember sitemkar herdem rawestayî bî, xayîn û xwefiroş ji peyvê te tirsayî bî. Gel bo te xemgîn e, xwezî xwezî bar nekirbana, Xuda digel te soz bû mêhrîvanî û dilovan bî. Tu gihayî Şêx Seîd û Qadî û Berzanî, evro li cem wa mêhvan û li wan civayî. 1000 dilovanî li canê te bê pêşmergê Kurd û Kurdistan ji hunermenda peyam cudayî. Ji hunermenda peyam cudayî. Bi rastî rengê Kurdî hemû dixwend. Rengê Kurdî hemû digot yanî xisareteke mezin bû mamoste. Rehmetî gelek rastî ji me re qedr û biha bû. Hunera wî û dengê wî û gotinên wî û nî bêjim cida bû gelek cida bû. Rehmetî yanî di hunera xwe de û ji me re jî bêtexsîr bû. Em gelek xemgîn bûn bi koçbarkirina wî na. Sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan Derdê me giran e hey bira bîna me kûr e Gorî te bibin cerg û dil û minek û hevcar Dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e Gorî te bibin cerg û dil û minek û hevcar Dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e.